Temaşevanên hêja çaxê we xweş be. Em îro xeleka xwe ya nû mêvanê me mamoste Ciwan Teter li mala Şîn. Em bi hev re kar û xebatê mamoste derbarê wêjeyê de nas bikin. Mamoste tu çawa yî tu baş Ser sera û ser çava û sera. Mamoste em û temaşevan bi hev re Ciwan Teter nas bikin. Nasnameya wêjeyî ya mamoste em nas bikin. Bi rastî destpêka nivîsandinê temenê min î nivîsandinê ji sala 1999 de dest pê dike. Wê çaxê em gênc bûn. Ji xwe ez sala 1984 a ji dayik bûm ji bajarê Amûdê. Di wê demê de me nê dest pê kir mesela pirtûk hebûn, pirtûkê wêjeya Rûsî bûn wê çaxê te dî derfeta pirtûka tune bû ku em em karîbin bînin yan karîbin bixwînin. Di wê demê de me wêjeya Rûsî baş xwend. Me helbesta Rûsî baş xwend. Hevalên me hebûn ji xwe bajarê Amûdê bajarekî naskirî yê di mesela wêjeyê de û çawa wek dibêje îhtîmam hebû û gelek xort hebûn ev ev karê han dikirin. Ji xwe bandora Amûdê heta niha li ser min û li ser nivîsandina min e. Heta niha Heşt pirtûkên min ê kesayetî hene ji gelek weşanxaneyê ereba derketine û Beriya pênc sala mesela wergera kurdî erebî min anî ser milê xwe. Heta niha ew jî derdora heşt pirtûkan e di nav romana de, di nav çîroka de, di nav helbesta de, di nav lêkolînên ê ê felsefî û heta niha jî ez vî karî berdewam dikim. Belê mamoste cûrê nivîsandinê te çi ye? Helbest e, roman e, tişt e? Ez bi rastî ez ji bi erebî jî re dibê nesir yan jî bexşand bi zimanê kurdî ez dinivîsim. Bêtir rojnivîs in. Yanî tiştê bi mir derbas dibin, bûyerê derbas dibin lê ne ema ne muzekerat, ne ew rojnivîsê ê ê cemidî tiştek ji hest tê de heye. Ez wilo wek dibêjî çaxa min dest bi nivîsandinê kiriye ez wilo elimî me. Ez fêrî vî tiştî bûm. Yanî ev nivîsandina a a rojane a ku ez çawa hawirdora xwe dibînim yanî. Nexasim di di şerê ku min tê derbas bûn ev 13 14 sal yanî. Te dî jiyan hat guhertin, gelek tişt hat guhertin. Belê rast e. Te behsa Amûdê kir. Te li Amûdê ji dayik bûyî. Bandora deverê li ser nivîsandinê te çawa? Xwe ev mijar gelek lêkolîn li ser çêbûne. Yanî heta niha belkî bi dehê lêkolîna çêbûyî ser mesela bandora cî li ser nivîsandinê. Ji xwe heta niha ez di bin bandora Amûdê de me. Erê dûrbûn çêbûye belkî ev 15 sal ez jê derketim lê ema di hundir de hîn Amûd ewa berê yê di bala min de ew civaka civaka resen, civaka a a gundîtî, a qurewî ew heyata ku jiyana ku wilo gelekî astengî tê tune bûn. Heta niha Amûd wek ji min re ne ne tenê bajar e, destpêka nivîsandinê bû ji ber cî ana me got cî bandora wê timî li ser nivîsandinê heye. Yanî gelek kes hene bi dehê sala û 15 sal li Ewropayê dijîn lê ji Amûdê ne heta niha Ew dûrbûna han jî çêbûyî lê bandora Amûdê li ser nivîsandinê wan û li ser kesayetiya wan jî heye. Rast e. Pirtûka te yekem çi bû? Tu behsa çi dikir naveroka wê di? Bi rastî yanî li ji me re ne xem bû ke em pirtûka derxin yan dernexin. Yanî nivîsandin ji me re wek çawa bû? Wek kesekî avê vedixwe, kesekî nan dixwe, tiştekî normal bû yanî. Timî ez vê jî dibêjim kesê ku dinivîse wek me yî yanî. Du destî wî hene, du çavî hene lê ema tiştek di di mejî wî de heye dixwaze vala ke li ser qaxitê. Pirtûka min î destpêkê çîrokek wî xweş heye. Di 2009 de min tiştê xwe ê min nivîsandibûn min ki şewitandin. Yanî çi tiştê min nivîsandin min şewitandin. Yanî min dixwest ez têkem qonaxek nû di ji aliyê nivîsandinê te dî. Her mero her mero mezin dibe, tecrûbeya mero zêdetir dibe, xwendina mero tê guhertin, nerîna mero ji tişta re tê guhertin. Yanî nivîsandina min 2025 de qet nabû wek nivîsandina di salê 2000 de. Yanî gelek cara ez ez nivîsandinê xwe ê salê 2002 2003 tînim ber çavê xwe yan ez dixwînim ez pê dikenim. Yanî ew kenê ino ya min çawa dinivîsand ew ya. Yanî te dî mirov mirov pêş pêş dikeve mirov inkîsarat cem wî çêdibin gelek tişta dibîne temenî wînî ê xwendinê zêdetir dibe. Kitêba min ê ewel yok min ji te got me ew gelek tiştê xwe şewitand. Bes ca çi hebû? Me li ser qaxetin biçûk dinivîsand. Te dî komputer ma komputer wan tune bûn wê çaxê derfetê madî tune bûn ku em em laptopa bikirin û em komputera bikirin û em wek ana Word û cî de li ser Word binivîse ez ê vêya wilo tiştekî canibî ji te re bêjim. Ev pênc sal min qelem pênûs bikar nanî. Pênc sal. Yanî ez li ser ev pênc sal ser laptopê ez kar dikim. Yanî. Jiyan wilo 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 tê xwestin. Wê çaxê jî em vegerin mijara xwe me li ser qusasatin wilo piçûk qaxitin piçûk me tiştê xwe bi xeta desta dinivîsand. Me di nav hevalê xwe de belav dikirin û me îro me ev ev helbest nivîsandiye. Wek caîzakê li Misirê çêbû jir dibê El Multeqa Thanî li Qesîdet Nesr fil Qahira. Hevalên min got xeyo vay ev helbestên te ê ê ê li cem me ne ka em ji te li ser komputer çêkin û em bişînin. Pirtûka ewil 2010 hat derket ji xwe min caîze bir li ser asta 21 dewletê erebî ez û kesekî dijî kurd bû navî mamoste Xoşman Qado bû û jinek ereb ji Misirê navê Eza Hesên bû ji xwe pirtûk li Misirê hat çapkirin ji ber derfetê cawa seferê û ji ber derfetê rejîma Sûrî em nikarîbûn biçwana Misirê wê çaxê ji bo girtina a xelatê û ji bo girtina pirtûkê jî ji xwe pirtûk ji mer çap kirin û anîn. Ev çîroka pirtûka min a ewel bi navê Hewa Feqîl derket wê çaxê sala 2010. Belê pirtûkek dey din heye El Mewta. Yetekellemûne heba'en. Belê belê. Ew navê pirtûkê. Belê. Ew ji xwe pirtûka min î di duayê ji weşanxaneya Ebabîl derket. Ji xwe ez silavê xwe diçînim ji hevalê me re Îmad Dîn Mûsa ew jî helbestvanekî hêjayî û mijûl bû bi mijûl bû mesela weşanxaneya û mijûl bû mesela weşana pirtûka got kam vê pirtûka te daxin. Di wê demê de şerê Sûrî giya bû wek dibê asekê gelekî bilind mirin li hawildora me pir bû tevcîrat li hawildora me pir bûn teqemîn gelek tişt hebûn yanî ew Pirtûk hema dikaribê serî heta dawî li ser mirinê diaxive. Min gelek mirin li hawirdora xwe dît, gelek hevalên min jiyana xwe ji dest dan, ê ku şehîd ketin. Dimînin di wek dibêjin di hişê mero de. Ê mero mirovê nivîskar nikare tiştekî bike ji xeyr ku binivîse da ku ne wan ji bîr bike, da ku hema piçikî wan têxe hundirê wan pirtûka de da ku nema bên bîra wî yan jî mero bi êşa wan nema bihisiye. Belê rast e. Mamoste niha em nivîsandin bi erebî. Ji xwe vê dawiyê tu wergera kurdî û ew ê Kurdî erebî berê rast. Kurdî erebî dike. Destpêka nivîsandinê te yanî meselê erebî bandora zanîngehê bû, bandora xwendina erebî bû? Yanî zanim bi rastî ev çîrok ji hemû kurdar kurdê min ê vê derê diyar e yanî tune bû. Yanî kesê ku bi kurdî bixwîne ewqasî bibûr tune bû, derfet tune bû, pirtûk tune bûn, hebûn lê ema bi dizî bûn. Bandor heye, bandora zanîngehê, bandora dibistanê, bandora kesê li hawirdora me rehmetiyê bavê min bi her du zimana dixwend yanî û dinivîsand. Bi erebî jî dinivîsand û bi kurmancî jî dinivîsand û bi erebî jî dixwend û bi kurmancî jî dixwend. Lê vay anam di 2025 de ne ez poşman im. Gi me ewqasî pirtûk bi erebî nivîsandin. Min dixwest evqa pirtûk bi zimanê kurdî bana lê derfet tune bû. Bes tu bikû neke yanî ev mijara ku kesê kurd û erebnivîs gelo dikeve wêjeya kurdî ya nakeve wêjeya kurdî elaqeta wê bi wêjeya kurdî ya tune yê ev em mijarek mijarek gelekî kûyr e û gelek gelek lêkolîn li ser çêbûne lê ez çi dikim Timî hewl didim di nivîsandina xwe nî erebî digo ez ruhê xwe nî kurdî yanî ez bi kurdî bifikirim ne ku ez bi erebî bifikirim û ez binivîsim. Ez wisa dikim îca nizanim kesê xwendinî ew karin hukm bikin ku ka gelo heta çi radeyê çi asteyê ez ez giyam vê vê felsefa hanê yan vê nezeriyeta hanê. Belê rast yanî tu bi xwe erebî nivîsîn lê ema hestin kurdî ne. Belê sedî sed. Em vegerin pirtûkek dey din jî bi navê Îlel Elm Dur. Îlel Elem Dur. Elem Dur. Belê. Îlel Elem Dur. Şêwazê nivîsandina wê ji xwe rojnivîs in. Rojnivîs in belê. Ji bo çi te bi wî rengî? Bi rastî ez esker bûm di 2010 hetanî yekê mahekê 2012. Ev qonax di dîroka Sûriyê de gelekî qonaxek destpêka şoreşê bû, destpêka kuştinê bû, destpêka qem'ê bû, destpêka ku kes diketin hepsa û nema derdiketin. Ez wê çaxê esker bûm. Derfeta komputerê li cem me hebû. Rojnivîsê xwe nê ê ê eskeriyê min dinivîsand. Yanî her kes ji welatê me ev tecrûba hanê têr derbas bûyî mesela ku her eskeriya neçar jê dibêjin. Yanî eskeriya icbarî ye. Em diçûnê wek barekî bû li ser pişta me da ku em xelas kin. Ew pirtûk ji 2010 hetanî 2012 min dinivîsand û bi dizî teban min vedişart ji ber li wê çaxê. Go ey leşger yan ey yek pê bihisiya go ez dinvîsim. Ji ber gelekî min behsa ezabê dikir, min behsa êşkenca a a topata a a a serleşgera li ser leşgera çawa dibû ta me pirtûk hat wergerandin zimanê Elmanî û ji meheda gotê û dar me du edwan li Îmaratê hat çapkirin sala 2021 22 de bû. Ew pirtûk heta aneka heye û piştî ketina rejîma Sûriyê ew pirtûk bêtir xelkê xwest. Ji ber ez qala qonaxekê dîroka Sûrî dikim kêm li ser hatî nivîsandin. Yanî pirtûkê ku li ser eskeriya neçar a îcbarî di eyamê Beşar el Esed, eyamê Hafiz el Esed de nehatî nivîsandin. Ew pirtûkê rojane ku qala leşgera bike çawa jiyana wan çilo bû, derfeta xwarinê kêm bû, tiştê ku gipserê me tanîn wan ser leşgera ewtopatana çawa bi mer diaxivîn. Yanî pirtûk Bêtir ji nav pirtûkê ku min nivîsandine a ku kêfa min jê tê û a ku nêzîkî min e û a ku ez her dixwînim ez dibêm ya xwezka min tiştin dilê zêde bikirana. Tamam lê ema piştî te dî dibi pirtûk te nema kare derfet namîne. Dibi pirtûk û dikeve nav xwendekara de û wek dibêje li halê xwe mezin dibi te nema kare kontrolayê bike. Belê. Rast ji xwe te behsa rejîmê û zilma rejîmê û te xelatek wergirtiye li Behr el-Mutewessit. Caizet Behr el-Abiyad el-Mutewessit li Roma li İtalya berê. Te hazir jî nebûyê ji ber pirsgirêkin nû berê. Yani ew çîroka wê. Ew di 2019 de bû yan 20 de bû. Yani nema tê hişê min yani nema tê hişê min ji ber ji wexta min dest bi nivîsê kirî heta niha Gelek cara ez navê pirtûkê xwe jî bîr dikim. Yanî ez dinvîsim û ez didim weşanxanê û ew çap dike û ez bîr dikim. Ev caîzet li Behr el-Abyad el-Mutewessit li ser asta jiyanê gişî bû yanî ser asta dewleta giştî bû yanî çi Ewropa çi Ereb. Min xelat wergirt lê ama ez nikarîbûm biçûma Îtalya ji ber mesela cewaz seferê Cewaza min tune bû, pespora min tune bû. Yanî şandin dû me. Belavkirina xelatê li mala Dante Alighieri bû. Ji xwe romannivîsê ê ê ê beşeriyetê ê yekemîn e ku ku roman nivîsandiye. Mala wî kirine wek muzîkxane, wek methef. Şandin dû me lê ema derfet tune bû ez herim ji ber cewaz sefer min nikarîbû derxista pasportê yanî min nikarîbû derxista. Lê tiştekî baş kirin, sûretê wê ji min re şandin ku ê ku xelat girtine gişt li ba hev bûn. Kursiya min li halê wê danîbûn û ew xelata min li ser danîbû, navê min jî li ser bû. Û wek yekî hazir bûyî mere lê ema bi rihê xwe hazir bûyî. Nikarîbû fîzîkî derbas ba Roma, derbas ba Îtalya. Bandora wê neçûna te yî wê derê û li ser Bi Xwedê min ji xwe re nekir çîrok lê ema mero canan dibêje ino rejîmek wek rejîma Beşar el Esed yan rejîma Be'sê bi temamî Ne tişt ku meselen ez welatîkî Sûrî me lê ema ez Kurd im dereca yekê de paspora min tune ye ev ya min dê şand. Bes çi çi dihişt ku ez di mesela wela çûna min yan neçûna min yanî min li deverê Sûrî dinerî tu li ku deverê Sûrî binere şehîd hebûn, kuştî hebûn, windayî hebûn, kavil hebûn. Fe min ji xwe re digot yanî ne gelekî pirsgirêk e ez herim ya ez nerim yanî. Yanî xelat tenê û sûret tenê bes ye. Em vegerin behsa wergerê bikin. Te baş werger kiriye. Tu ji çi zimanî werger dike? Çend berhem heta niha te berwer werger kirine? Tişta ku tu hildibijêrî ji bo wergerê naverokê wan tu li gorî naveroka hildibijêrê yan hema meselen çi pirtûk bi te? Bi rastî destpêka wergerê ê ê hewrdora min jî kişûlo matmayî man. Ku ez heta demekê temenê xwe de min bi erebî dinivîsand û ji nivkê din min xwe fêrî kurdî kir. Romana destpêkê a mamoste Helîm Yûsif bû. Gava ku masî tî dibin. Bi rastî şêweyê min ê wergirê hezkirin e. Yanî ez pirtûkekê kurdî dixwînim. Ew di mejiyê xwe jî di wergerayê dikim erebî ez dibînim wê wê pirtûk pir baş bî yanî. Ji xwe pirtûka ewel bû a yekemîn a Mamoste Helîm û dûra me romanek dijî ê Mamoste Helîm 99 morikên belavbûyî ew jî li Weşanxaneya Safsafa li Qahîra me çap kir. Bi dû de Firîna Baskên Şikestî ji xwe ew jî a Mamoste Helîm Yûsif bû. Ew jî me li Kuwêtê çap kir Weşanxaneya Mintad. Piştî wê bû ji min re wek karekî ku ez wergerê bikim. Çîrokên mamoste Ibrahim Seydo Aydoğan me ew jî tercumand, me ew jî kir erebî. Û gelek tiştê dijî hebûn. Yanî bi rastî nenê derdora heşt neh pirtûkan min mesela wergera erebî kurdî û heta ana jî berdewam e. Vê dawiyê romanek bi navê Sûriyekan derket a mamoste Giryan Seyro ji Weşanxaneya Nehda El Erebiyê li Beyrût. Weşanxaneya Nehda El Erebiyê weşanxaneyek ji 1960 de kar dike. Pir kêfa min hat ku romanek kurdî ji xwe yekemîn romana kurdî ku bi erebî li vê weşanxaneya hanê derkeve, weşanxaneyek bi qedr û qîmet û weşanxaneyek wek min ji te re got ji 1960 di kar dike heta niha. Wek niviskar çi cudahî di navbera nivsandinê de heye û wergerê de? Yanî tu ji nivsandinê her wergerê zehmetiyê got pêrgî wê dibe. Ew bi xwe zehmetî heye û tune yî jî. Yenî mesela nivsandina a kesayetî mîzacê meroyî, rihê meroyî, jiyana meroyî. Lê ema werger Diva bi te ê nivîskarê resen ê eslî muellif tu wî nas bike yan jî ginel dinyayê bi divê te di xeyala xwe de bifikire ka ev însan çawa difikirî. Ev romana hanê ev hevoka hanê çi çi mebesta wî jê bû çi qesda wî jê bû. Yenî cana jê ez digêm cîna de di wergera hevokekê de belkî du ro bi mir derbas dibin heta ku ez dixwazim xwe şik wilo nas bikim bê ê nivîskar çi ji vê hevoka han dixwest. Tamam? Yani ev zehmetbûna hanê bi mir derbas dibû. Bes ne ew zehmetbûna a ku bihêle ez bisekinim bi meha. Zimanê erebî ne wek zimanê kurdî. Zimanê erebî pir pir mufredatê wê hene, pir gotinê wê hene, yanî muradîfat jê re dibêjin, pir hene, ne wek zimanê kurdî. Yani zimanê kurdî jî ne qels e û zimanê kurdî jî ne feqîr e. Bes zimanê erebî zimanekî kevn e, zimanekî tedî ê wênî kevnî gelî gelekî kevn heye û ê wênî ne heye. Ew ew cudabûn dihêle carna jê mero wilo bisekine ta ku a a a baş mero nas bike. Belê rast e. Niha te sê pirtûk ji mamoste Helîm Yûsif re werger kirine. Di bijartina te ji ji nivîsandinekê re got tu wergerînî kurdî. Bandora nivîskar Hey yanî hezkirina te ji nivîskar e, ji nivîsandinê nivîskar e yan jî naverok? Ew bi xwe tewrîkî nezerîk heyî jê re dibê mewtil muellif a Roland Part. Yanî ji min re ne gelekî muhim e ku ez nas bikim kesayeta a ê nivîskar çawa ye. Ji min re ne giring e yanî. Yanî belkî şexsekî jiyana xwe a normal dieyîşî yanî ji min re ne ne gelekî gelekî bandorê li min nake. Tiştê bandor li min dike çîrok û û teknîka nivîsandinê. Gava ku kêfa min jêr bê ez wergerê dikim. Rast e. Em biçin aliyekî din te radyoyek we ava kiribû. Armanca we jê çi bû? Astengiyên di demekê de ku we ava kirî ew qeys derfetên wilo alîkariyê nebûn. Ew di 2016 de bû bi rastî navê radyoyê Radya Von Von FM Voice of Nas dikaribê dengê civakê. Ez û gelek hevalên xwe yanî me tê dikar kir. Çar sala berdewam bû. Yanî wek dibê ofîsa me hebû, weşana me nî FM hebû. Ê derfetê malî neman, derfetê madî neman, te dê ew jir bê temwîl an fînans nema me sekinan. Ana her yek ji me bi alîkî çû. Lê ema wek dibêje tecrûbeyek xweş bû. Çar salan di nav xelkê de bûn, çar salan di nav ji xwe karê me ragihandin bû. Yanî ji xwe veya tiştekî din e min tê dikar dikir. Yanî mesela ragihandinê ema ji 2010 de 11 de ez karê ragihandinê dikim. Berî du salan min ev kar rawestand bi rastî. Te behsa ragihandinê kir. Di navbera nivîsandinên rojnamegeriyê û nivîsandinên wêjeyî de çi cudabûn heye? Cudabûnek pir pir mezin heye. Yanî şêweyê nivîsandinê ne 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 ew ne ew uslûb e, ne nefsa uslûb e. Yanî ez nikarim gotarekê binivîsim û ez quduratê xwe nî luxewî tê de ibraz bikim. Ji ber gotara a a a ku di di kovarekê de yan di Di websaytekê de meselen insan sosyal medya tewirî ye nema nema amade ye du saeta gotarekê bixwîne heta ku jê fêm bike. Tamam? Yanî tiştê ecele, tiştê serî, tiştê bilez. Ev cudabûna wê heyî û tiştek heyî ji me re nabe dîrok bi rastî. Yanî ê me ez wek nivîskar çi gotara min nivîsandî ez tê nefikirîm wê rokê ji roja ji min bib wek çavkanî ji xelkê re. Yanî tişteke ez dinivîsim bi lez ez dinivîsim. Ne wek pirtûka. Yanî bi dehê gotara min nivîsandî û ez ji te re bêm belkî bi seda jî min nivîsandî. Lê tu carî ez lê nanerim ino wê rokê ji roja bibe temsîla kesayetan bike. Na, yanî ew karekî cuda bû ji karê nivîsandinê. Karê nivîsandinê pirtûk, pirtûk gava ku çap dibe, ew dibe wek dîrokek kesayetî ji mirov re, mirovê ku dinivîs. Niha ev teknîka ku pêş ketiye, ev hemû cûreyên sosyal medya wek niha te anî ziman. Tu nabînî ku ketiyê şûna pênûsê dina te berê niha jî behs kir te got ev 5 sal Berê, min ra neştî pênûsên berê rast. Ço şaştî ye veya, 100% şaştî. Bi Xwedê yanî ez ji te re bêjim ev 10 meh, 11 meh belkî min sosyal medya muqatae kirî. Yanî ez gelkî çalak bûm. Ez gelkî çalak bûm li ser Facebookê û rûpela min hebû lê ev 10 meh, 11 meh ez dûrî wê ketime ez pir rehet bûme. Çima sosyal medya timî ez dibêjim bûye wek hawiyakê. Yanî tu tiştê baş tê dibîne, tiştê ne baş tê dibîne û mixabin tiştê baş jî di nav wan tiştê ne baş de winda dibe, winda dibe tu nema karibînî. Yanî ana ey kes bûye sazîk, ey yek kare li ser rûpela xwe nî Facebookê derewekê bike yan jî xelkê bitirsînî yan jî tiştekî bêje yan jî tişkî nerast deyne yan jî tevlîhevîk civakî çêke. Ez ji bo wilo bi rastî min saw girt ji sosyal medya. Sosyal medya baş e bes gava ku bi tefkîr bê bikaranîn, bi textît bê bikaranîn ne hema wilo ey yek bê û ji xwe rûpelekê li ser Facebookê çêkê. Bi rastî ez dûrî wê ketim. Ew gavekî pir baş û pîroz e. Ez wek kesayet dibînim. Yek mirtah dibî. Te nivîsandinên te wergerî zimanên Elmanî, zimanê Frensî bû. Bandora wan wergera li kesayeta te wek him wek werger him wek nivîskar. Bi rastî destpêka dan û stendin mir çêbûn ji Elmanya wergerek heye ji xwe ez slavê xwe jê dişînim Sandra Hitzel ji Muesesa Heinrich Poll li Elmanya got em antolojiyekê amade dikin li ser têgîna rûmetê. Tu wek mirov nivîskar Kurd li Sûriyeyê dijî û gelek mafê te dihatin xwarin tu çawa li têgîna mefhûmê rûmetê dinere. Bi rastî ez bûm û gelek nivîskar ji Yemenê bûn û gelek nivîskar ji Sûdan bûn ev deverê ku şer lê peyda dibe. Pirtûk ana heyî derketiye çap kirine ji muesesa Heinrich Pohl û ji xwe gelek helbestên min tercumîn wergerandin zimanê Ferensî hevalekî me ji xwe ew jî şêwekar e ji Misirê navî Mihsin Bilasî ye hat wergerandin zimanê Ferensî. Tişkî pir xweş e got tedî ez wergerê dikim tişkî pir xweş e gava tu bibînî tiştekî te nivîsandî bi zimanekî yek bê xwe pêv mijûl bike bike zimanekî dîtir yanî zimanekî ca wek zimanê Elmanî û wek zimanê Ferensî tiştekî cuda ye ha yanî mesele ne in wela mero dibe navdar dibe û kesin di ji hesasiyatin di mero dixwînin ji deverên di mero dixwînin bes tiştekî te dihesidin dirê xwe de ku ne hêja ba nedihat wergerandin. 100%. Rast. Mamoste em bên mijarek din. Mijara wêjeya Kurdî îro ro dikare xwe wek wêjeya biyanî bidinasîn. Ez ê ji te re çîrokekê bêjim. Beriya du sala min çîrokek mamoste Îbrahîm Seydo Eydogan anî zimanê erebî. Min got destpêkê ez ê wê çîroka min wergerandî ez ê bişînim kovarek erebî. Kovarek heye navê kovara Dewha, kovarek pir yanî dîroka wê heye. Teqrîba 25 salê wê ku tê weşandin yanî derdikeve. Ya dî rojê ji min e-mail şandin got ciwan ji xwe berê dan û sendin hebûn çîrokê helbestê ku min dinivîsandin li cem xwe belav dikirin. Got ev çîroka han. Yanî te nivîsandî yan te wergerandî? Min got na, min got ev em ji zimanê kurdî anî. Gotiya ma çîrokê wisa di di zimanê kurdî de hene. Timî ez vê dibêjim. Mesela wergerê ne tenê karekî gotipêv mijûl bibe ji bo xwe tenê. Na. Min anî li ser milê xwe got ez wêjeya kurdî bidim nasîn ji xelkê got tiştekî li ser kurda nas nakin ji xeyrî ku şervan in û keçê wan şervan in û DAIŞ têk birin û tenê şer dikin. Na. Yanî bera daliyekî dijî nas. Min got yanî min gelek cara gelek cara kesên ereb ê ji deverê di ji dervî Sûriyê bi min diaxivîn digot ya ev cara yekem e ku em çîrokek kurdî wisa dibînin bi vê bi vê bi vê asta hanê. Hene çîrokê me pir in lê ema werger kêm e. Yanî wergera ku tu ji zimanê kurdî bîne erebî yan ji zimanê kurdî bîne zimanê îngilîzî yan zimanekî dîtir tune yî. Heta niha heta niha li cem ereba wek ana me got mesela wêjeya kurdî tenê girêdayî şer û girêdayî mezlûmiyetê yî û girêdayî kesin bê bê erd in û bê xak in û bê hiqûq in û bê maf in û bê na timî ez ji wan dibêjim kesê ku ez danûstendinê bi wan dikim birayê me yê ereb ê li dewletên din Ez dibêjim na wêjeya kurdî heye, folklora kurdî heye. Yanî folklora kurdî wek wê wek folklora ey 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 miletî yê tu çi bixwazî tê de heye, xêr tê de heye, şer tê de heye. Bedewbûnek tê de heye ew bedewbûna hanê ji wê zulmê hatî. Yanî wêjeya kurdî ew bedewbûna wê, turasê kurdî, folklora kurdî ji wê zulma han hatî. Yanî ew zulm bû bêtir wek dibê afirandin çêbû, îbda çêbû, xelq çêbû. Belê rast e. Ji xwe niha mijarek din tê meselê pirtûkxana kurdî heta çi astê zengîn e. Gelo lawaz di cîna de, gelo nivîsandinên ku em ji erebî, ji îspanî, ji fransî em wergerî kurdî dikin, çima em nivîsandinên kurdî wergerî wan zimanê din nakin? Min e ana got tu ji min bipirse li ser asta rojava ez ê ji te re bêm pir kêmasî hene. Lê ema em behsa bakur bikin û başûr bikin giyana astekê pir bilind. Tamam. Çima ew cudahî di nav? Yanî belkî rewşa şer li cem wan derneketibû yan derket û tefiya. Ê me li cem me yanî ev şerê me ne ne tenê ji berî 14 sala de yî, şerê me ji berî 50 salî de yî. Yanî ne rejîm îtîraf me dikir û ne rejîm tedî ew silsîla mesela kesê ku bê hewiyê Sûrî ne û kesê ku gi qedexekirina a zimanê Kurdî hebû. Tamam ev jî Yanî ez ji te re bêm emeliyên ev 14 sal em em di karê wêjeyê dikin li Rojava û karê wergerê em em li Rojava dikin. Pirsgirêka min î Rojava çi ku sîstem tine. Yanî îro ro her kes wê rajê barê wergerê bi kesayeta xwe. Yanî sazî tine ku ew sazî alî te bike û ji te re bêje min e vayê ev wergera hanê yan jî ev plana plana min î a vê salê em ê Ew qasê kitêb bînin zimanê erebî yan em ê ji kurdî bikin îngilîzî yan em ê ji îngilîzî bikin kurdî. Pirtûkxaneya kurdî li Rojavayê Kurdistanê pir qels e. Gelek hewldan hebûn, kesin cê rêzgirtinê ne û gelek kar kirin. Em wan bi nav nakin ji bo em kes na ji bîr bikin. Mumkin e em kes na ji bîr bikin xwe bixeyîdîn ji xwe gazin gazin timî Rojava heye ew ya wek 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 xasiyak Rojavayê yenî. Bes Karê bû cê rêzgirtinê lê ema kêm. Yanî hîn jî hîn jî divê derfet hebe. Yanî lawazbûnek lawaz e. Yanî ana em herin em herin zanîngehekê wek zanîngeha Rojava yanî çavkanî pir kêm in bi rastî. Çavkaniyê kurdî pir kêm in. Me mesela wergerê ne tenê wêje ye. Yanî matematîk e, dîrok e, felsefe ye, civaknasî ye, lêkolîn in, gelek tiştê ê cuda ne ê ku hîn heta niha nehatine zimanê kurdî û zimanê kurdî dikare van pirtûka wek dibêje nefsa meqasê li xwe ke. Yanî dikare bêje zimanê kurdî zimanê zimanê dîrokê yî jî û zimanê matematîkê yî û zimanê fîzyayî û zimanê kîmyayî, zimanê tib, zimanê lêkolînê yî. Bes tenê dimîne hewldan ku em karîbin bira mesela ji wê ew wergera wêjeyê derkevin hepekî û em herin qelsbûnê din. Yenî gelek dibistanê me ema çêbûne dibistanê me, zanîngehê me çêbûne lê ema çavkanî, mesder, pirtûka ku ez lê vegerim hê tune. Yanî ana bi zimanê erebî tê bi hezarê pirtûka bibînin ku tu wek şagirtê ê ê zanîngehê bi ku tu lê vegerî ji bo tu tu xwendina xwe pêş bixî, bo tu tu gelekî alî xwe bikî heyî bi zimanê erebî lê ema zimanê kurdî pir qels e. Bi rastî û eveya eveya ne tenê ne tenê kesê werger û ê gotkarê wergerê dike. Eveya sazî jêr divê. Saziyê ê rêveberiya xweser. Ku ew ew karî bi derfetê û destekê bide ku. Ku alî kesê wergerê dike alî wan. Çi ji wan tê xwestin ku bikin ji bo. Yanî gavka din ku berî ana mesela me sîstem jêr divê, nîzam ji tiştar divê. Yanî ana çêbûyî îsal 2025 de ez karim veya bêjim çêbûyî. Ku meselen em di destpêka salê de Îsal ev 50 pirtûk hene baş em ê wan bikin zimanê Kurdî. Çi zimanê Erebî, çi zimanê Ferensî, çi zimanê Îngilîzî, çi zimanê Rûsî, çi zimanê dibe ê cîhanê ê dinyayê tenzîm jêr divê. Ev di salê çûyî de tune bû û gehebaya jî kêm bû û tevlîhev bû. Tamam? Ana îsal 2025 yani ez hazir bûm li ser tiştekî ku plan heyî. Gava ku plan hebe encam heyî. Em bên mijarek di, mijara rexne. Gelo rexnevan di civaka nivîskara de ew û rexneyê xwe tên qebûlkirin, rexneyê wan bi çi şiklî tên dayîn, gelo asta rexnê giyayê kur, gelo yanî dibe alîkar ji bo pêşxistina nivîsandinekê de? Tiştekî bir balkêş çêbûye Rojava ev demek. Ji xwe grûpek e. Belkî temaşevan jî wan nas dikin. Grûpek e her demekê pirtûkekê pêşinyar dikin û rexne dikin. Ez van grûpa piştgirtiya wan digirim bi rastî. Yanî çima ji ber nirxandin tune be kes wek dibêje tetewur pêr çênab. Yani îro roj meselen ez binvîsim û ev ji min bê xweş bû, ev ji min bê xweş bû, ev ji min bê xweş bû, tu fêdê li min nake. Bes gava ji min bêje min e di vir de tu şaş bûyî kêfa min tê. Yanî gelek cara gelek cara ez li xwe dinerim ku ez zimanê min ê erebî pir baş e lê ez dikevim şaştiya de. Şaştiyê qewaidî, şaştiyê ê rêziman de. Gava yekî mamoste tê ji min dibêje vay tu di vir de şaş bûyî kêfa min tê. Yanî ez kêfa min tê ku ez yek hebû bi ra min xwend. Kesê ji min bê xweş bû ev tê wateya ku nexwendî. Yan xwendiyê wek dibê wilo li ser ser goyê xwe re avêtî û xwendî ji bo ku ji min bêjim xwendiyê. Rexne giring gelekî bes ew jî sazîbûn jêr divê. Yanî divê divê min e tişt ku ne ku ne sazî be, ne muesesatî be, ne rêxistinkirî be ti encama wê tune. Û ev Astengiya me a herî a herî ku dibêje serî êşandî ku rêxistinkirin tune. Rêxistkirin bi mana her yek erkek wî heyî, her yek wezîfak wî heyî, her yek mehemak wî heyî ku divê mijûlê wê bibe. Ev e heta niha li ser asta wêjeyê ez bêjim ha. Yanî belkî belediyat yan tişt miştê wekî de bîşê mijê tune yî yanî ne ne karê min e. Lê ez ser wêjeyê dibêjim temam e. Heta niha heta niha tiştekî rêxistinkirî tune yî. Bi rastî grûpat in. Yanî wek min meselen dest bi wergerê kir wek kesayet ku sazî bi dû min tune bû, vê dawiyê sazî çêbûn û ew sazî jî sazîkirin ji wan lazim e. Tesîs ji wan lazim e. Ew grûp jî yanî wek mesela em bi erebî bên ew ixtisas e yanî îro meselen civatekê em rûniştin pirtûkek hat xwendin. Belkî kesek Mamostê sporê. Belê, belê. Belkî yanî ew çawa. Yani ê min li gor şopandina min karekî baş dikin ev grûp. Ez grûpa bi nav nakim ji ber gelek grûp li Rojavayê Kurdistanê hene. Hinek ji wan hene ez wan nas dikim, hinek hene ez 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 wan nas nakim ji bo em keda wan jî nexwin yanî ji ber cê rêzgirtinê ne ev kesana. Bes bi kêmanî kesê hazir dibin yanî ji serê 70% Kesên mijûl bin bi bi wêjeyê ne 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 şert e ku wela tu xerîcê wêjeya erebî bî yan tu xerîcê nizam çawa bî ber kes gelek kes hene amil adî ne yan jî kedkar in meselen bes mijûl in bi xwendinê mijûl in bi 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 wêjeyê mijûl in bi bi rexnkirinê. Beraqe dest pê bikin kesin çawa bin Bela wilo bin. Lê ema a muhim çi ye? A giring encam. Encam gava serrastkirina pirtûkekê bi gava ku ji te re bêjin ji ê nivîskar re bêjin wela tu di vir de şaş bûyî, tu di vir de şaş bûyî. Ev ev e a a giring ji me re di vê mijarê giştî tê. Belê rast e. Ez bi xwe jî komçîrokek min hebû bi navê Leyalî Kanûn li barî de erebî ye. Belê. Ew komcivîn ser çêbû, ew hat xwendin û pir rexne bû û bi rastî ez pir jî kêfxweş bûm bi wê rexnê û ez hêvî dikim ew kar berdewam be. Ji ber ku rast e me rol pêş dixe ne li paş dixe. Zanin bi rastî yanî ev kar heye lê qeto qeto ye. Yanî ana ala me qala sazîkirinê kir. Yanî divê divê tesîs muesesat divê timî hebe. Yanî divê timî serok hebe, hevserok hebe, her kes û karekî bike. Ji ber kesek hemû kara bike sedî sedî wê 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 seqet be û wê kêmasî timî hebî. Pirsek tim pir car ez wê pirsê dikim. Yekîtiyên me niviskara çar in, pênc in, şeş in bûnî çend ez nizanim yanî ew cê rexneyê nerîna te ji bo yanî çima komîta yanî yekîtiyek tine tenê tine yanî heme wêjeyê dinivîsînin belkî çar pê kesek di çar pênc koman jî cî digirî yanî ji ber çi ew Bi rastî tu eleqan bi van yekîtiya tine yî. Gotinek erebî heyî kêfa min jê re tê tenewu baş e bi rastî. Yani hemû tişt baş min jî ne, ne gelekî baş e. Divê divê tiştin ne baş jî hebin. Divê tiştekî ne baş hebe. Ew mesela Hegel nazariya wî a a a cedel yani heye. Ji xwe teorî gelekî kevnî ye, nazarî gelekî kevnî. Gava gava tiştê baş hebe û tiştê ne baş hebe û û û û şerek di nav her dua çê bibe şerekî ne ne enû xwîn birjê şerekî fikrî çê bibe pir baş e statîkêr baş e pir jî herekêr baş e bes gava wela hemû tişt baş dibe û hemû tişt yenî ez nizanim bi rastî ez nikarim di vê mijarê de gilkî ji ber ez ne eleqam bi wan heyî û ne ez beşdar bûme û ne. Min dixwest ez nerîna te ser wê nas bikin ji ber yanî bedêla pênc yekîtî bi nabela yekîtî ki xurt bî. Ev ya pirsgirêka wan e bi rastî pirsgirêka wan yanî di destpêkê de bi rastî ez endam bûm di yekîtiyekê de ji yekîtiya Rojava de karekî baş kir lê ema vê dawiyê Min dît ne şert e ku ez nivîskar bim ez tevlî yekîtiyekê bibim. Yani ez karê xwe dikim bêyî wê yekîtiyê û ez rêzgirtina karê wê yekîtiyê jî digirim. Yani her yek û ji hêla xwe dikar dike. Ev encam a timî encam. Tiştekê jî bê encam. Ku encam baş bin. Em bên ev dever mala şîn ji bo nivîsandinê gelo ji bo komcivînên nivîsandinê gelo armanca we ji avakirina wê cihekî xweş e rastî yek golê rûnê ji xwe bixwîne binivîsîne. Armanca we ji avakirina wê çi bû? Ez jê ji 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 nav dest pê bikim. Mala şîn belkî yek ji xwe pirsê ka ev nav ji bo çi yê? Belê. Romanek romanivîsekî Kurd heye jê dibê Tahir Taninha. Navê romanê Xaniyê Şîn. Min wergerand zimanê Erebî. Roman behsa çi dike? Behsa wêrankirina gundê Kurmanca li ser destê Tirkan. Malbatek heye ji gundekî direvê, gundek wêran bûye. Berê xwe dan Amedê. Li Amedê xanîkî kirê dikin. Tamam ew xanî giş şîn e. Yenî rengê wê şîn e. Di hundirê wê malê de gelek çîrokê hezkirinê çêdibin, çîrokê berxwedanê çêdibin, gelek gelek çîrok çêdibin. Bi rastî kesê ku ge alî me kir di vê projeya hanê de ez ê wan binav dikim ji ber heqê wan e. Kesin belkî dervî welat in lê dixwestin tiştekî li vê derê çêkin. Bi rastî projeyek wek projeya Mala Şîn ku cê xwendinê be, cê vehesînê be, cê stîrahetekê be, cê ku kom hevdû bibînin, şêwekar hevdû bibînin, nivîskar hevdû bibînin, kesê distirên hevdû bibînin, kesê mijûlê filklor û tirasê kurdîn û sînemanê giş hevdû bibînin wek multeqakê be. Di destpêkê de yanî Can Xelîl alî me kir. Alîkariya madî. Yani te dî em rewşa iqtisadî em giş nas dikin. Yani ciyekî wilo derfetek malî jêr divê, mesref jêr divê. Yani ne hema ne hema wilo hêsan e tu van entîka bîne û tu tu vî ciyî çêke û tu maseyê xwe bîne û tu kursiyê xwe bîne. Kesê di dua ji xwe Nîdal, Nîdal Sîtî û Samî Sîtî. Yani ev hersî şexs pir alî me kirin. Kesê Gog li ser vî cî sekinî û kedek herî mezin kir ji xwe Hejar Sîtiyê silavê xwe jêr disînî ji ber ew gelekî mijûl bû bi mesela dîkorê û dîzaynê û û mesela wek dibê em ê vê tabloya hanê li vir deynin em ê vê tabloya hanê li vir deynin û ji xwe cî li ser sûret tê ana xuya kirin ji ji temaşevana re cîkî bêtir girêdayî torasê bêtir girêdayî wêjeyê û muzîkê û sînemayê yenî Metbexeke biçûk heye xwarinê menî ê kurdan e. Yanî ji dervî wê mesela muzîkê, mesela sînema, mesela ku ev heta ev komê xwendinê li cem me anaka fetrak de em ê. Wê li cem me bin komê xwendinê giş û rexna a pirtûka wan. Bi giştî ev yanî ev ev wek dibê armanca me ji vekirina mala şîn re bê. Kesên got ew bi nav kirin em spasiya wan dikin. Bi rastî 100% yanî ji ber piştgirî wisa gelkî kêm e di vê rewşa anê de. Ji ber pir carna yanî avakirina cihekî wilo ji bo piştgiriya xwendinê. Û kesên li derve bine ne kesên li hundir ha ferq heye. Baştir e got pirtûkekê binivîsîn yani nerîna min de yanî. 100%. Em vegerin pirsa xwe ya dawî, nameya Ciwan Teter. Ji bo niviskarên ku nû dinivisînin, ji bo xwendekarên, ji bo taybet gelek kesên ku li sosyal medya yanî dixwînin yan li wê dinivisînin bêyî ku bên pênûs û pel û wekî berê û kom civînin wisa. Belê. Bi rastî yanî Xwestekek me heye guhdarkirin. Guhdarkirina kesê tecrûba wî heye. Kesê temendirêj di vî warê han de. Timî ez bêjim guhdarkirin pir baş e. Xwendin, xwendin. Îtîlaa li ser wêjeya dinyayê giyayî çi astê? Kesê ku bi erebî dinvîse bera bi erebî binvîse, kesê bi kurdî dinvîse bera bi kurdî binvîse, kesê bi îngilîzî dinvîse bera binvîse. Ji ber tu nikare kesekî îcbar bike bi filan zimanî divê tu binvîsî yan bi filan zimanî divê tu binvîse. Kesayeta me ro xwe perwerde bike timî li ser guhdarkirinê. Yanî ez zêdirî vê nikarim bêjim. Em spasiya te dikin ku te ew wextê xwe jî da me, te ew derfet da me ji xwe Ev mala xwe jî em lê hazir bûn. Em hêvî dikin piştgirî ji projeyên wilo jî re demê pêş de hebe. Em ê niha xatir ji te bixwazin. Em ê xatir ji mêva ji temaşevanên xwe jî bixwazin. Belê temaşevanên hêja di dawiya xeleka xwe ya îro de em spasiya mamoste Ciwan Teter dikin ku ew derfet da me ku bibe mêvanê xeleka me ya îro. Lê min dixwest ez spasiyekê taybet ji bo Mala Şîn Ji bo karmendên Mala Şîn, ji bo kesên ku li ser dixebitin, kesên ku piştgirî danê ji ber deverin wisa bandorekê pir mezin dilîzin di pêşxistina asta wêjeyê li Rojavayê Kurdistanê de. Em hêvî dikin hemû kes alîkarê avakirina deverên wilo be. Di dawiyê de jî em dibêjin hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.